Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bi dehan sendîka hene û hejmara endamên van sendîkayan jî nêzîkî milyonekê ne. Sendîkayên li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ji du beşan pêk tîn. Beşek ji van sendîkayên karmendan e, beşa din jî sendîkayên kargeran e. Weke gelek saziyan sendîka ji hilbijartinên li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bi nêzîkî vedşopînin û hêvî û daxwazên van jî ji van hilbijartinan hene. Tabii sendikalar sonuçta demokratik kitle örgütleridirler. Em weke sendîkayeke mamosteyan di serî de daxwaza aştiyê dikin. Daxwazên me ji du beşa pêk tin. Beşa yekem daxwazên başkirina şert û mercên mamosteyan e. Em daxwaz dikin ku mehaneya mamosteyan bê zêdekirin. Lê me daxwazên siyasî jî hene. Weke perwerdeya zimanê zikmakî, çareserkirina meseleya Kurdan û bicêkirina demokrasiyê ne ew jî. Daha çok işte eğitimi ticarileştirmek. Ferq û cavaziya siyasî navbera sendîkayan de bandor li ser daxwazên van jî dike. Karmend û kargerdema sendîkayekê ji bo xwe destnîşan dikin, di serî de berê xwe didin helbesta vaniya siyasî. Ew yek jî dibe sedem ku yêketiyek di navbera sendîkayan de ava nebe. Sendikalar Sendika hem weke hev nafikirin. En daxwaza zêdekirina mafên endemin xwe dikin. Helbesta siyasî giring e. Lê divê di serî de sendika karê xwe ya esasî bikin. Em ne partiyeke siyasî ne. Daxwazên endamên me hene. Divê em ji bo van daxwazan bixebitin. Em jî wekî sendikayên din aştiyê û aramiyê dixwazin. Lê karên zêde îdeolojîk ti feydayan nade karker û karmendan. koşulları dikkate aldığınızda Partiyên siyasî jî di karnameyê xwe de cihekî berfireh didin karmend û kargeran û dixwazin piştgiriya sendîkayan bistînin. Şirovekar jî dibêjin karnameyên partiyan zêde bandorê li ser sendîkayan nake û sendîka gorî îdeolojiya xwe biryara xwe didin. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bi dehan salan karger û karmendan piştî tekoşîneke tund û dijwar mafê sendîkayê bi destê xistibûn. Niha jî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bi dehan sendîkan hene ku hindek ji wan weke şaxên partiyên siyasî kar dikin. Partiyên siyasî jî komekêşiyê li ser sendîkayan dikin û dixwazin van bikin alîgirên xwe. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.